Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 20 Sibatê 2025 pêncşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Çalakiya rûniştinê ya li ber avahiya Neteweyên Yekbûyî li bajarê Swîsre Cenevê didome. Çalakî ji 25 Çileya 2021an ve her roja çarşemê tê lidarxistin. Endamê Komîteya Çalakiyan a Cenevreyê Veysel Kuşkanadî li ser navê çalakgeran daxuyaniya vê hefteyê xwend. Piştî daxuyaniyê çalakiya rûniştinê dewam kir. Vê hefteyê 21 Sibata Roja Zimanê Dayikê ya Cîhanî ye. Em ji vê rojê de di serî de li gelê Kurd û şexsê gelê Bengaliyan de li hemû. Em ji vir berxwedana gelê xwe yên Wanê bi dil û can silav dikin, serkeftinê dixwazin. Mirovan e. Dagirkeriya dewleta Tirk li Rojava him êrîşê destkeftî û statuya Kurdan dike û him jî sûcên şer pêk tîne. Qetilkirina her neferek çapemeniya azad helwesta serûbinkirina heqîqetê ye. Em qetilkirina rojnamevan Egîd Roj şermezar dikin ku di modela Rojava de ji derketiya holê paradîgma û fikra Rêber Apo qeyranê re dibe nexşeya rê. Divê hêzên navnetewî bi exlaqî polîtîk heman demê de gelên Ewropayî jî vî yekê baş bizanin ku çareserî û aştiya ku Rêber Apo hewl dide pêk bîne, têkoşîna avakirina civak û jiyana demokratîk e. Solîsyon polîtîk dûre Kurdistan. Navenda Lêkolînê ya Şar Pressê li bajarê Silêmaniyê têkildarî hewldanên pêvajoya aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dîdarek bi navê Kurd û pêvajoya aştiya li Tirkiye û Rojhilata Navîn panelek li dar xist. گۆڕینی دەسەڵاتی ناو سیستەمەکان بووە نەک گۆڕینکاری ڕیشەیی کە لەناو خودی کۆمەڵگاوە دروست بێ کە پێی وایە لای ئەم بەڕێزە گۆڕانکاری کۆمەڵایەتی گرنگە بۆچی؟ بەڵام تا ئێستا لە تورکیا بە هیچ شێوەیەک دەستپێشخەرییەک نەکراوە. دەکرێت نەخشەی سیاسی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست گۆڕانکاری جەوهەری بەخۆیەوە ئەبینێت. حەتمەن گەلی کوردستان لە هەر چوار پارچەی بەش بەشکراوی کوردستان بێبەش نین لەم گۆڕانکاریانە. حەتمەن هەموومان کۆتا خاڵ ئەبێ بڕۆینە پرۆسەی ئاشتیەوە و بە هەنگاوەکانی ئاشتی بگەینە ئەو ئەنجامانە. پرۆسەی ئاشتی لە تورکیا پرۆسەیەکی تازە نییە، پرۆسەیەک نییە یەکەم جار بێ تورک بیخاتە ناو کایەی سیاسی کورد و ناو وەسەتی کۆمەڵە ناو ناوەندی کۆمەڵایەتی کۆمەڵگای کوردی و هێزە سیاسیەکانی کورد لە باکووری کوردستان و هەوڵی جۆرێک لە ئیستیسمارکردنی بۆ بدات. پرۆسەیەکە لە ناوەڕاستی نەوەدەکانی سەدەی ڕابردووە لە سەردەمی تورکۆت ئۆزاڵەوە کە ئەو کاتەی کە سەرۆک کۆماری دەوڵەتی تورکیا بوو دەستی پێکردووە. یەعنی بەڕێز عەبدوڵا قسە لەسەر ئەوە ئەکا هەتا یەعنی ئێمە نەتوانین پایەکانی سیستەمی مۆدێرنەتەی سەرمایەداری نەدۆزینەوە کە بریتییە لە مەسەلەن سەرمایەداری خودی سەرمایەداری لەگەڵ باوک سالاری لەگەڵ دوورکەوتنەوە لە بناماکانی ژینگە و ئەمانە پێ وایە کە ناتوانین هەرگیز بڵێین ڕێوشوێنێکی وا بدۆزین کە ئەڵتەرناتیڤی ئەم سیستەمە بێت. ئێمە وەک دەزگای میدیایی شارپرێس، وەک ناوەندی توێژینەوەی شاریش کە بەشێکە لە دەزگای میدیایی شارپرێس، بە پێویستمان زانی ئەو بابەتە گەرمەی کە ئێستا بۆتە ڕۆژەڤ لە لای هەموو کوردێک لە تەواوی جیهان، بابەتی هەنگاوەکانی پرۆسەی ئاشتی و پرۆسەی ئاشتی و پەیامەکەی بەڕێز ئۆجەلان بۆ هەم سەرکردە سیاسییەکان هەم بۆ قەندیل بابەتێک بوو کە هەر کەس لای خۆیەوە قسەی لەسەر ئەکات، هەر کەس بۆ خۆی شتی لەبارەوە ئەنووسێ، ویستمان هەمووی ئەم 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 بۆچوون و ئەم ئارائانە کۆ بکەینەوە لە پانێڵێکا کە بەشێکی زۆر لە نوخبەی سیاسی و ڕۆشنبیر و نووسەری هەرێمی کوردستان ئەمڕۆ لێرە میوان بوو. چوار پانێڵ پێشکەش کرا، یەکێک لە پانێڵەکان پارێزەرەکەی خودی ئۆجەلان بوو کە باسی لە هەنگاوەکانی ئاشتی کرد لەلایەن تورکیاوە، لەلایەن پارتی کرێکارانی کوردستانەوە، پەیامی ئۆجەلان چییە بۆ دەرەوە. دواتریش سێ پانێڵ پێشکەش کرا لە ڕووی سیاسی، لە ڕووی پێکەوەژیان، لە ڕووی دەستوورییەوە. Endamekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn şehîd bû. Di mijdara sala 2024 an de li bajarê Tirbesiyê piyê zarokek hatibû kuştin. Doh li dadgeha bajêr doz hate dîtin. Piştî rûniştinê di navbera xizmên her du aliyan de pevçûn derket û çek hat bikaranîn. Di encamê de endamekî ji yên Ewlekariya Hundirîn Rêzan Silêman bi xeletî hate gulebarankirin û şehîd ket. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn sersaxî ji malbata Silêman re xwest û wiha got, Em soz didin ku bi awayekî hiqûqî û dadmendî hesab ji berpirsyar bipirsin. Fermandariyê nasnameya Şehîd Silêman wiha eşkere kir, Rêzan Silêman, navê dayikê Hediye, navê bav Behçet, li Elî Bedran ji dayik bûye, 18 Sibata 2025 an li Tirbe Spiyê şehîd bû. Mîlîsên jin ên Agir û Rojê malpêra Walîtiya Îdirê têk birin. Mîlîsên jin ên Agir û Rojê li hemberî polîtîkayên dewleta Tirk a dagirker ên tecrîd û êrişên li hemberî gelê Kurdistanê çalakiyên xwe didomînin. Mîlîsan doh jî malpêra fermî ya Walîtiya Îdirê têk birin. Malpêr doh sibê heta êvarê di destê mîlîsan de ma. Yên ku malpêr vekirin rastî wêneyê Rêber Apo hatin û li piştî wêneyê jî wêneyê Şêx Seyîd bal kişand. Berxwedana cîwanan a li dijî qeyûm didome. Çalakiya cîwanan navçeya Akdenîza Mêrsînê ya li dijî tayînkirina qeyûman dewam in. Ciwanên ku li taxên Yenî Pazar û Demîrtaşê daketin kolanan agir hilkirin û barîqet çêkirin. Ciwanan gelek caran dirûşmeyên Bijî Serok Apo berz kirin. Polêsan êrişî ciwanan kir û ciwan jî bi fîşekên hewayî û molotofan bersiv dan. Bi bahaneya kanala Medya Haber TV qahwexane hat morkirin. Li bajarê Bakurê Kurdistanê zext û qedexeyên li ser gel her diçe zêde dibin. Li navçeya Amed Licê polîsên dewleta Tirk bi bahaneya ku kanala Medya Haber tê temaşekirin deriyê qahwexaneyê girt û mor kirin. Xwediyê qehwexaneyê Erhan Akkan wiha got, Polês hatin li kanalan geriyan û kanala Medya Haber TV vekirin. Piştî wêneyên Rêber Abdullah Ocalan hatin weşandin, wêne kişandin. Bi bahaneya li qehwexaneyê propagandaya rêxistinê tê kirin ji bo 30 rojan deriyê qehwexaneyê girtin û mor kirin. Em ê li dijî biryarê li Dadgeha Cezayê Sulhê ya Licê gilî bikin. Çavkaniyên herêmî jî ragihandin ku li navçeyê zext li gelek esnafan tê kirin ku Medya Haber TV temaşe nekin. Alîkarî li koçberên ji kantona Efrîn Şehbayê hat belavkirin. Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran a Rojava alîkariya ku Koalîsyona Navneteweyî şandin li koçberên ji kantona Efrîn Şehbayê yên li kantona Reqayê belav kirin. Endamê Meclîsa Kantona Efrîn Şehbayê Xelûsî Beso got, Alîkarî bi koordîneya bi koordîneya Desteya Kar û Barên Civakî û Maseya Krîzê ya Kantona Reqayê hatin belavkirin. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku 1100 malbatên koçber ên ji kantona Efrîn Şehbayê li 37 navendeyan bicih bûne yên li Reqayê hatin bicihkirin. Li Silêmaniyê du çeteyên DAIŞ'ê hatin girtin. Rêveberiya Giştî ya Operasyonan ya Asayîşa Silêmaniyê bi daxuyaniyekê ragihand ku li parêzgeha Silêmaniyê li dijî şaneyên veşartî yên çeteyên DAIŞ'ê du çete hatin girtin. Asayîşê di daxuyaniya xwe de wiha got, Di navbera 12 û 16 Sibatê de Rêveberiya Giştî ya Operasyonên Asayîşê li dijî çeteyên DAIŞ'ê operasyon dan destpêkirin. Di encama operasyonê Nê de li deriyê ketina bajarê Silêmaniyê de du çeteyên DAIŞ'ê hatin binçavkirin. Li gel çeteyan gelek amûrên perwerdeyên teorîk û leşkerî hatin girtin. Derbarê wan de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Îsraîl, Tirkiye û Îran di qaçaxçîtiya pereyan ji bo Hîzbollahê re hevkar in. Wezîrê Karê Derve yê Îsraîlê Gîdon Sar di hevdîtina bi senatorên Amerîkayê re diyar kir ku ji bo qaçaxçîtiya pereyan ji Hîzbullahê re dewleta Tirk û Îran hevkar in. Berdevkê artêşa Îsraîlê jî ragihand ku pasdarên Îranê bi riya geştên sivîl pereyan digihînin Hîzbullahê. Îsraîl li ser vê yekê giliyekî fermî ji Komîteya Çavdêriya Agirbesta li Lubnanê re pêşkêş kir û got, Destê dewleta Tirk di veguhestina pereyan de heye. Ev pere ji Stenbolê têne Beyrûdê û ji bo fînansekirina çalakiyên Hîzbullahê tên xerckirin. Ev kiryar ji bo aştiya li herêmê gefek cidî ye. Li gorî raporan ji ber cezayên li Îranê Hîzbullah rû bi rûyî krîza aboriyê ye. Banka Qerz El Hesen dibe navbeynkar û bi milyonan dolar digihîne destê Hîzbullahê. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.